Ewna ji me re dibêjin Kurd birayên me ne. Lê di dilî wan de tijî xerapî û hîle hene. Biratî wek hevî ye. Nokna birakê we giya hene û bavkî we giya heye. Bavkî we milkî xwe heye. Bavkî we dibêje ku berî ez ji vê dinê bar dikim, ez dixwazim milkî xwe li qişkê xwe par vebikim. Ne wenayê, rast e. Îcar radibe bavik wî milkî li qişkên xwe, li zarokên xwe par vedike. Wek hevdi par vedike. Erê, dibê hevna qişkê min in. Yanê dibê yek ji yekî ne çêtir e, wek hevdi wî milkî lê belav dike. Erê îcar vê erda jî dinya tevahî milkê Xwedê ye. Û Xwedê jî erdê Kurdistanê dayî me. Îcar û dijmin jî dibêje em bira ne. Ê temam biratî di ku de yê te çî Efrîn dagir kir dibê em bira ne. Te miletî Efrînê gî kûşber kir dibê em bira ne. Û her roj tu Rojavayê Kurdistanê didê azarê û tu dibêjê ku kes nikare me ji hevdi veqetînê. Ê biratiya te li ku derê mo? Pirtûka pêroz nav li şeytên kir bavkî derewin. Pirtûka pêroz nav li şeytên kir bavkî derewin. Yanê ku ew ji destpêkê de derewcî ye. Erê îcar Yên ku dibêjin em birayê yên ku dibêjin ku Kurd birayên me ne, ew bi xwe derew û bavkî derewan e. Gotê gotinê wan tijî vir û hîle û fitne ne. Îcar em ê bêjin di dilî wana de tijî xerapî û hîle heye. Vir û vîtê wana behwar înan nekin. Ne birayê me ne. Kurd tenê birayê me ne.